Tevgera bi hezkirin û teslîmiyetê. Ji bo ku em di daxwaza Xwedê de bimeşin, divê em di hemî têkiliyên xwe de hezkirina hevdu û teslîmiyetê nîşan bidin. Em dizanin ku dema ku Pawlos ji beşa destpêkê ya nameya xwe derbasî beşa pratîkî bû, wî gotinên xwe vekir û got ku divê em bi rengekî layiqî Xudan û banga wî li ser jiyana me tev bigerin. Ango banga Xwedê ya mezin ji me re di Mesîh de. Û peyveke em dimeşin di gelek wergerên pirtûkên pîroz de ew wekî em dijîn tê wergerandin. Lê peyva bingehîn di Yûnanî de parapetio ye ku tê manaya rêveçûn an jî meşîn û ew peyveke mecazî ye. Navaroka ku Pawlosê şandî behsa wê dike ev e ku em bi daxwaza Xwedê dimeşin an jî dijîn û paşê bi şîrove Pawlosê şandî ji beşa çaran heta dawiya nameyê me hîn kir ku em çawa di daxwaza Xwedê de bimeşin. Em hîn jî li ser vê mijarê lêkolîn dikin. Ji ber ku em di daxwaza Xwedê de bimeşin, divê em di yekîtiyê de, di nûbûna jiyanê de, di hezkirinê de û di ronahiyê de bimeşin. Û piştre jî Pawlos şandî wiha pê de çû ku divê em wek mirovên aqilmend bijîn. Ev hinekî gotinên encamger e, lê ew di heman demê de veguhestinek e ji bo tiştê ku Pawlosê şandî dê li ser bixaxive û ew bi têkiliyan ve girêdayî ye. Baş e, em didomînin û dibînin ku Pawlosê şandî li ser tevgera bi şehrezarî ayeta panzdan çi gotiye. Ji ber vê yekê binihêrin ka hûn çawa dimeşîn, dijîn. Ew dibêje hûn bala xwe bidin awayê ku hûn dijîn. Wisa ye ku Pawlosê şand li vir îşaret bi gotinên di derheqê reftarên ku wî de heyaman de gotiye û yên ku wî xwedan heq kiriye û banga wî li jiyana me kiriye dike. 11, Paşê ez ravakirinê fireh dikim û dibêjim, ne wekî bêaqilan, lê wekî aqilmendan bi gotinên din, gava ku em bi şehrezariyê rê ve diçin, em li gorî hemî şîret û şîretên ku berê dane me yên ku girêdayî tevgerên layiq in, dimeşin, Xwedan û banga wî li jiyana me ye. Bi gotina Pawlosê şandî ev e, Ehmeqî nebin. Bêaqilî bervayê têgihiştina û şehrezariyê ye. Li gorî daxwaza Xwedê ne, hewce ye ku em bêaqil bin û dibêje ehmeqî nebin, lê fêhm bikin ku daxwaza Xwedan çi ye. Û bala xwe bidin Pawlosê şand piştî vê yekê, Bi tirsa Xwedê teslîmî hev bibin. Ji beşa çaran heta vê nuqteyê ku ez behsa wê dikim, ku divê em bi awayekî layiqî Xwedan tev bigerin û banga wî li jiyana me dike. Bedeneke ku Pawlosê şandî bi giştî ji endamên Mesîh re xîtabî me hemûyan kir. Xwişk û birayên di Mesîh de, yên ku divê bi rengekî diyar tev bigerin. Lê di vê nuqteyê de Pawlosê şandî dê li ser sê têkiliyên taybetî yên di laşê Mesîh de biaxive. Ya yekem têkiliya mêr û jin e. Lê di vê nuqteyê de Pawlosê şandî dê li ser sê têkiliyên taybetî yên di laşê Mesîh de biaxive. Ya yekem têkiliya mêr û jin e. Ya duyemîn ji bo koleyan, ya duyemîn ji bo zarok û dê û bav û ya sêyemîn jî ji bo axayan. Dibe ku rêza rêzdar girîng e ku Pawlos li ser jin, zarok û kolayên û têkiliyan wan bi mêr, bav û axayên re beyivî. Aşkere ye ku tiştê ku Pawlos şandî li vir pê re mijûl dibe, têgihîna otorîteya tevahî ye. Di wê demê de em mijara desthilatdariya pirsgirêkên mezin e. Ji bo ku em pirsgirêka rastîn a ku di wê demê de hebû û hemî binpêkirina ku di van têkiliyan de hebû fam bikin, divê em vegerin Baxçeya Edenê û afirîna Xwedê bibînin. Ev me vedigere pirtûka destpêkê û destpêka ayeta 26an. Em vedigerin Adem û Hewa û hûn çêrûka 26 dizanin û Xwedê got em mirov di sûretê xwe de li gorî çê dikin û ev gotinên pir girîng in li vir. Yê herî pîroz di wêneya me de ji ber ku ev yek ji simîneyê re vedibêje. Ji destpêkê ve navgîniya simîneyê pîroz bav kir û rihê pîroz. Xwedê em mirov di sûretê xwe de û li gorî xwe çêkir. 27, Wisa mirov di sûretê xwe de afirand. Di sûretê Xwedê de wî ew afirand. Xwedê pêşî Adam afirand, piştre Hewa, nêr û mê afirand. Ji ber vê yekê li vir destpêka nijada mirovan e û hûn çêrokê dizanin. Adam xwe tenê hîs kir. Lewma jî Xwedê ji bo wî jinek bi navê Adam afirand. Xwedê ribeke ji Adam girt û jina wî Hewa jê afirand. Min bersîva Adam dît û bala xwe da dema ku Hewa dît. Ew ecêb eceb bedew e, ey eceb! Min kesek wek te nedîtiye. Ev ji ber ku Adam hemû afirandinên Xwedê dît. Û gava ku hû dît, got, Ev niha hestiyê hestiyê min û goştê min e, hû hîsan e, însan e. Û Adam hat niha însanekî din nedîtiye. Gava ku wî ew dît, şaş ma û matmayî ma û got, Ji ber ku ji tiştêkî hatiye girtin, jê re dibêjin jin. Îcar Xwedê hewce ji bo Adam afirand û bi hev re bû bedenek. Gava ku wî ew dît, şaş ma û matmayî ma û got, Ji ber ku ji tiştêkî hatiye girtin, jê re dibêjin jin. Îcar Xwedê hewce Ji bo Adam afirand û bi hev re bû bedenek. Balkêş e ku Mûsa ev tişt dibêje û ez dixwazim vê rastiyê bibêjim ku ne tenê Mûsa ev tişt got, lê Îsa jî tiştên ku Mûsa jê re gotibûn dubare kir. Pawlusê şandiyê di nameya xwe ya ji Efesê re tiştê ku Mûsa û Îsa gotiye dubare kir. Ji ber vê yekê mêr wê û diya xwe bihêle û xwe bi jina xwe ve bigire û ew ê bibin yek beden. Wataya vê yekê ne tenê yekîtiya fîzîkî ye, lê pir zêde ye. Mebest ew e ku yekbûna giyanî, ruh û laş e. Di mirovên ku bi sûretê Xwedê de hatine afirandin. Ma hûn dikarin bifikirin ku çima ew dibêje ku ew di heman sûretê Xwedê de hatine afirandin? Demekî li ser bifikire. Çi di guneh de bû û çi di tevgera xelat an jî tevgerên xweperest de bû? Ev tiştekî zehmet e ku mirov bifikire wan sûretê Xwedê û pîroziya wî nîşan didin û bi rastî bi rastî jî li gorî Kîtaba Pîroz 25 Adam û jina wî Hawa du du jî tazî bûn û şerm nedikirin. Ev yek nîşan dide ku tu plan û mebestên veşartî tune bûn. Rast e ew tazî bûn lê tu nehînî tune bû û di navbera wan de bi temamî vekirî, bêkêmasî û yekîtiya tam hebû, ji ber ku ew di sûretê Xwedê de hatin afirandin. Encamên gunehê. Mêrê te dixwaze te yê ew e li ser te hukum dike. Em dizanin ku desthilatdariya li ser jinê di dîrokê de rastiyeke îsbatkirî ye. Kontrolkirin û kontrolkirina ku desthilatiya zilam ku hewl dide kontrol bike û em ne bawer in ku ew hemî tê çi wateyê, lê em bi rastî dikarin encam bidin ku jin hewl da ku nasnameya xwe di mêrê xwe de bibîne, an wê li ber xwe da û guneh bi awayên bêhempa bandor li ser vê têkiliyê kir û paşê Îsa hat ku tiştê ku me li bihuştê winda kiriye vegerîne. Na, lê di Mesîh de wek ku Mizgîniyê di Mizgîniyê 28 de gotiye, Yûnanî tune, ne xulam û ne azad heye, Ne nêr û ne jî jin heye. Çimekî hûn hemû di Mesîh Îsa de yek in. Ev tiştekî domdar e û li gorî nêrînên Xwedê ew jî perspektîva herheyî ye. Lê ji aliyê praktîv ve li gorî gotinên Paulus 22 jin o weke ku ji Xwedan re serî li mêrên xwe bidin. 23. Çimikî çawa ku Mesîh serê jivînê ye û xilaskarê bedenê ye, mêr serê jinê ye. 25, Mêr nû çawa ku Mesîh ji civînê hez kir û berê xwe da wê, bersîva jinên xwe bidin. Û weke ku we bihîst ew tirsanek bû û li vir Xwedê rewşek ku di Împeratoriya Romayî de hebû ku li her dêrê desthilatdariya mirovan li her dêrê hebû, dest pê kir. Ji koleyên jin bû û Mesîh prensîpeke bi tevahî nû destnîşan kir û peyva sereke li vir ev e, Mêr nû, ji jinên xwe hez bikin. Çawa ku Mesîh ji dêrê hez kir. Mizgîniyê berê ji me re gotibû ku divê em teslîmî hev bibin, lê bi rengekî pir taybetî. Mizgîniyê emir da mêrên ku ji jinê xwe hez dikin wek ku Mesîh ji dêrê hez dike. Ew zewacî bû û ew tê bîra min Pastor Kene di namaya tevlîbûna wî ya bi êlên jina min a niha re û bi vê pirsê rû bi rû ma, Ma tê çi watayê ku mirov jê hez bike mîna ku Mesîh ji dêrê hez kir? Pastor Gene dibêje ku ew bawer dike ku Ruhê Pîroz wî rêberî da ku gotinên di namaya ji Fîlîpî re yek li gorî gotinên Pawlos şandiyan çawa Îsa xwe vala kir, şiklê xulamê girt û bû mîna mirovan heta xwe nizim kir û bû îtîkara heta mirinê, heta mirina li ser xaçê. Ger her yek ji me bi qasî Mesîh ji jina xwe hez bikira, em ê amade bibûna ku ji wê re xizmet bikin û ji bo wê jî qurban bikin û ev ji bo Pastor Cene dijwariyeke mezin bû. Afirandina wî û gava ku em Xwedê wekî mêr û jin pir cidî digirin, heke em ji bo Mesîh bijîn û ji hev hez bikin wek ku Mesîh ji me re hez kir û teslîmî hev bikin, wê bigihîne Em bala xwe nadin vê deghînê. Ser fermandar û di malê de kî ye? Ji ber ku ev pirsgirêkeke me ji holê radike. Dema ku em li derveyê çarçoweya daxwaza Xwedê bijîn, ev dibe pirsgirêk. Armanca Xwedê ew e ku yekîtî û yekîtiyê vegerîne. Ew ê di dawiyê de di heman aliyê jiyana me de bi tevahî neyê sererastkirin heya ku em bi tevahî bi Cawsis Mesîh re wekî bûkeke ku pêşkêşî Xudan Cawsis tê nebin. Lê ji bo ku Îsa dîsa were divê em teslîmî hev bibin û ji hev hez bikin weke ku Mesîh ji dêrê hez kir. Bi vê paşnavê hûn dikarin bibînin ku çima Pawlos şandî neçar bû ku ya van têkiliyan duyemîn wekî têkiliya di navbera zarok û malbatên wa de bigire. Basir û em dikarin behsa zarokên mezin bikin. Zarno, guh bidin dê û bavên xwe, bi xwedan mesele hê tevlîhevtir dibe. Çaxê mêrên mêr hebin. Çimekî niha gerekî em giraniya xwe bidin ser hukum, alîkarî û rêberiyê. Bi gotina zarok nû bi ya xwedan, bi ya dê û bav xwe bikin. Çimekî ev rast e û hûn bav nû zarokên xwe aciz nekin, lê wan bi terbiya û îradaya xwedan mezin bikin. Pawlosê şandî bi taybetî ji bav û kalan re û bê guman dê jî peyivî. Lê Pawlosê şan bi bingehîn got, Nêrînên zarokên we ya li ser Bavê Xwedê dê mîna nêrînên wan a li ser we be, Bavo. Demekê li ser vê yekê bifikirin, Babam. Ev tişt bi Pastor Gene re çêbû û du keçên wî çawa li bavê xwe nehêrîn û ev nêrînên çawa di nêrîna wan ya li ser Xwedê Bav xuya bû. Ser vê yekê bifikirin. Dê û bav, ji ber vê yekê li gorî gotinên Pawlos şandiyan, hûn bav in û zarokên xwe aciz nekin, lê wan bi terbiyê û terbiyaya Xudan mezin bikin û piştre jî ji meselaya koleyan re mijûl bibin. Di plana Xwedê de meselaya koletiya çi bû? Mêr û jin, bav û dê, ev di plana Xwedê de ne. Lê guneh tevahiya têgihîna koletiyê destnîşan kir. Wê Pawlosê şandî bi mijareke bi vî rengî çawa mijûl bibe? Wî dest pê kir, ji xulaman re got ku li dijî axayên xwe serî hildin, ji ber ku ev tişt dê gelek xiristiyan tune bike. Ji ber ku di Împeratoriya Romayî de gelek kes kole bûn. Pawlosê şandiyê çi kir ku wî got, Xulamno, bi tirsa û lerz guh bidin axayên xwe yên li gorî bedenê. Ev jî ji sadebûna dilê we de ne. Wek Mesîh û hûn serdestan ji bo wan tiştan bikin, dev ji gefan berdin û bizanibin ku Xwedanê we jî li zilaman e û hurmet wî tune. Ma hûn dizanin vê çêrokê çi kir? Di dêrê de koletiyê hilweşand, ne di Împeratoriya Romayê de, lê ev tiştek koletiyê di dêrê de hilweşand. Û li vir hûn dikarin fikra sereke ya ku li vir pêşdikeve bibînin. Û ev fikra di warê têkiliya me. yê mêr û jin, bav û zarokan de pir diyarek e û girîng e. Bêguman dibe ku ew bi taybetî di çarçoweya karmend û kardêran de were spandin. Ev me digihîne pirseke duyemîn ku ev ev e. Çi pêwendiya prensîpa hezkirin û teslîmbûnê hev bi edatên giyanî yê li dêrê re heye? Bi rastî wextê mayî bes e ku em bersîvê vê pirsê bidin. Lê heman prensîp ji bo pirsê derbas dibe û Îsa ev yek aşkere kir dema ku wî piştî ku lingên şagirtên şiştin, 11, got, Û yê herî mezin di nav we de wê bibe xulamê te. Ji ber vê yekê bila em vê prensîpê bi bîr bînin ku divê em bê bijîn da ku em di daxwaza Xwedê de bimeşin. Bingeh prensîba jiyanê, lêkolîna Încîlê, prensîba mizgînê ya ku em pê dijîn.